Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah ve ba'd. Xuşk û biratî rêzdar hindîkê muqber in, ne cihê zikr û tesbîhata ne, ne cihê Quran xandinê ye, ne cihê nivêja ne. Bi eksê hindîkê malê me ne cihê hindê ye ku em gelek zikrê Xwedê Teala bikîn, gelek suretê di Quranê bixwînîn, rabine nivêjê şevê û taetê Xwedê Teala û taybetî nivêjê sunnet mirov li mal bikit zelam, nivêjê di ferz li camê bikitin, va hinek geleka zirûrî ye. Îmamê Muslîm hedîsekê ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem re rîwayet dike, dibêje Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem, La tec'alû buyûtekum meqabir, malên xwe nekine miqber gelî bisurmane, çike adeten cihê miqbera cihê sekinandinê ye, cihê bêdengiyê ye, cihê ne cihê îbadetkirinê ye. Gotî Inne şeytane yenfiru minel beytil lezî tuqra'u fîhî sûretul Beqereh, ew male ewa sûretul Beqere bête xandinê şeytan yenfiru, Ey yefirru we yebteidu, şeytan ji wan mala direvin. Namîne tê ve ew ê Sûret-el Beqere bête xwendinê. Quran hemî şîfa û selametî ye. Quran xêr û bereket e. Quran serfirazî ye. Quran nazilbûna rehmê û sekînetê ye. Quran melaîketê di rehmê tijî mala mirovî dibin. Bi eksê şeytan jî direvin, sihir tesîrê lê nakitin. Bi cewê emanet. Rojane an sê roja carekê her Sûret-el Beqere bila li mal ve bête xandinê, da bête sebeb û dîfa ji me û eyalê me û malê me, taybetî ji hesîda û şeytana. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di vê sûretê an di vê hedîsê de nîşa me ditin ku Sûret-el Beqere yek car tesîreka zêde ser malê heyî. Sûret-el Beqere, Quran hemî ku bite cihê behs û xeberêt me di nav malêt me de da şeytan jî birevin. Xwedê Teala me û malêt me û halê me şeytanî û şeyatîna êt însan û ecne û sahra parêztin û Xwedê Teala xêra me gel ya we binivêstin. Wesselamu aleykum we rahmetullah.